Vîrusa korona çawa ku jiyanê astem kiriye bandorek xerab li ser çandinê û cotkariyê jî kiriye. Dawiya hefta borî ji bo du rojan qedexe derketina derve li 31 bajaran hat îlan kirin. Kesên ku derketin derve bi 3,000 lîre jî hatin ceza kirin. Hat ragandin ku cotkar û gundiyên ku xwestine herin erdê xwe bajon jî hatine ceza kirin. Asker û polis ciyê kîja baxliyê ku be. Asker polis ceza li cotkara dibire. Em li aynetiya jorîn dehep kes cotkara ra ceza nevisandine. Li Qamişekê güwendere. Li Qamişekê ji heft kesa ra nevisandine. Çima çûne ser erd ka tişkî yani aqil mantıqa min negirt. Deja win wexta par bikin aqil mantıqa yekê kirt birajmira jî bê ez fehm bikim. Serokê Odaya Ziraetê a navçeya Yenîşehîra Amedê Süleyman İskenderoğlu destnîşan dike ku divê cotkar li derveyê qedexê werin hîştin. Wextê mesela awa traktör hat mesela ji îlaç tê. Ka wext traktör hat wî traktora ji îlaç tê ek dewlet neyê ez malê derkevim û wextê îlac ez genim îlac nekim û wextê hajotina Misirê ez Misir najom. Ka îja ez wê pirs dikim em çi bikin? Virüsey serçavam kabul dikin rast gere em giş tedbîr bigirin em giş diqqatlî bin di nava me da 2 metre 3 metre bi hay serçavam giş kabul dikin rast ama tiştek em dibin cotkar li malê dert keve traktorê siyar dibe herkes dere nav erdê xwe yek em her yek ji 300 metre 500 metre 800 metre em giş dûrî evin kes nêzê evtin herkes mala dere ser îşê xwe dere ser cotê xwe cotê xwe dert keve tê mala xwe. Rêz İskenderoğlu rehne dike û dibêje ku zevî ji cotkaran ra were qedexe kirin wê çawa havînê genim bidin ser bên derê. Ji me hem ji me di sosyal medyayê de hem de Twitterê de me Reîsê Cumhur Tayyip Erdoğan û Tarım Bakanı û waliyê me Diyarbekir û qeymeqamê me etîket kir. Ji wan re got kî mêze em li ser erdin em mecbûrî dajon. Em mecbûrî genim jî îlac dikin, Misir jî dajon, pembo jî em hezra wî dikin. Em gere bajon. Pekî em vana nekin di sibê dîro bajoyekî sibê ser bên derê mal were ser bên derê genim were ser bên derê bîçer tê kevnav pembo bîçer tê kevnav Misir tê kevnav genim. Süleyman İskenderoğlu dide zanîn ku hikûmetê pakêtek eşkere kir ku ew li 21 bajaran ji sedî 75 alîkariya diravî bidin cotkaran ji bo toxum û gübreya lê di nav 21 bajaran de tu bajarek Kurdan nîne. Gulherêmê çandiniyek zêde jî tê kirin. Boya çiftçiya paketkî amade kirin fakat em bibêjin 21 heb bajar kirine Diyarbekir têtine, Urfa têtine, Batman têtine, Mêrdîn têtine yani vê ciyek cotkariya mezin lê tê kirinê em bên Adana lêtine, Konya lêtine ka viya kî kiriye yani van 21 heb welatê kiriye dide wan dayî toqa tê. Em bên dayî bajarê piçûk kirî dayî Baybûr tê herhalde. Van bajarê piçûk gişî em bên Baybûr qandê gundê metin û Hêja gotinê ku li Amed û navçeyên wê 4 milyon û nêv li erd û zevî çandinî tê kirin. İskenderoğlu dibêje ku dewlet alîkariya cotkara neke wê cotkar nikarbin erdê xwe rakin. Hêja gotinê li Amedê 43,000 cotkar di Odaya Ziraetê de qeyd kirine lê 38,000 cotkar çandiniyê dikin. Genim, Nîsk, Bembû, Garis, Misir li van zeviyan tên hilberandin. Ku alîkariya diravî nebe, Süleyman İskenderoğlu dibêje hilberandina îsal wê ji sedî pêncî kêmtir bibe. Li Amedê jî her sal nêzî milyonek ton genim tê hilberandin. Xecican Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.